Saving Private Abdullah Öcalan. Filma Saving Private Ryan yani rizgarkirina leşker Ryan ye ku sala 1998 hatiye kişandin. Behsa operasyona rizgarkirina leşkereki Amerikî bi navê Ryan di şerê cîhanê yê duyemîn da dike. Heşt leşker diçin eniya şer da ku Ryan bişînin malê û li wir dimirin. Tenê Ryan rizgar dibe. Niha jî filma rizgarkirina Abdullah Öcalan pêşberî me ye. 26 sala akli devleta kur a Türkiye vi filmê li ser Kurda farz dike. Türkiye devletên dagirker û piyonên wan dixwazin ku 40 milyon Kurd dev ji devleta Kurdî, Kurdistan, zimanê Kurdî, mafê netewaya Kurd berdin û ji bo rizgarkirina Abdullah Öcalan xwe bidin kuştin. Devleta Tirk salên 1970yan wek pêngaveke stratejîk li hember Kurdan meseleyê Öcalan derxist holê. Beşa yekema stratejiyê salên 1974-1998 da hat birêvebirin. Dewletê xwast Öcalan wek serok bi Kurda bide qebûlkirin. Ji bo wî kesên wek Yalçın Kûçik û her wiha çepên Tirk xistin hereketê. Abdullah Öcalan PKK dewleta Tirk divê Kurd ji bo Öcalan bimirin. Öcalan di ferqa wê yekê de bû. Çi qas Kurd li dora wî kom bibin ew ê ew qas ji bo dewleta Tirk girîng û bêbedîl be. Devleta Tirk jî bi heman awayî ew hevkêşe dît çi qas Kurd ji bo Abdullah Öcalan bimirin ew ê ew qas dibin kontrola dewletê dabin. Sala 1999 şer rawestiya bû. PKK bi kadro girsaya xwe ve alozî jiyan dikir. PKK dît ku bi Öcalan dikarin gel û kadroyên xwe motîve bikin û ew jî tev li vê lîstika rizgarkirina Öcalan bû. Beşya duyemîna xevika Apo rizgarkirina Öcalan. Öcalan di sosyolojiya Kurdan da xelayaya penceşerê danî yani ya kanserê. Saziyên wek malbat, jin, mêr, ol û saziyên dîrokî hatin pêwatekirin. Zirarekê din jî ew bû ku pîroziya jiyana mirovî nas nekir. Xweşewitandina mirovan meşrû kir. Öcalan piştî sala 1988 di nava PKK da bi taybetî ji nav jinan da komekê mirîdan a ku heta mirinê bi wî vekirê dayibin çêkir û bi mirina wan ji xwe re zirxek çêkir. Gava pêşiya vê yekê Sema Yüce avêt. Di 21 Adara 1998 da li girtîgehê Xweşewitan 22 sal cezayê girtîgehê girtibû û tê gotin ku wê demê bi berpirskarê girtîgehê yê PKK ra evîndarî dijiya hatibû sizakirin. Sema Yüce ji ber vê têkiliya xwe wek bi ehlaq û xaîn hatibû morkirin û lêpirsîn lê hatibû vekirin. Semaya ku pirsgirêkên psikolojîk dijiya û westiya ketibû ji bo ku xwe ji rêxistina xwe re îspat bike Xweşewitan. Li belê dema Sema Xweşewitandî Abdullah Öcalan di qesra xwe da li gel jinan jiyaneke talî dimeşand. Gelo gava mirovan xwe ji bo Öcalan dişewitand, Öcalan çi dikir? Ji wê rojê heya îro PKK medyaya wê û Öcalan ji wanên Kurd teşvîqî xweşewitandinê kirin. Paşê piranî li girtîgehan Çiya û Avrupayê nêzîkî 200 kesan xweşewitandin. Hên ji wan kesên ku xweşewitandin ew qas ciwan bûn ku nedikarin wateya jiyanê fêm bikin û di bin bandora paradigmayê de mabûn. Piraniya wan ew kes bûn ku di jiyanê da zehmetî dikişandin û di dawiyê de ji jiyanê bêzar bibûn û xwe radestî mirinê kiribûn. Hinek êdî nikarîbûn li girtîgehê teamül bikin. Hinek penaber bûn û psikolojiya wan ra nedigir. Ya balkêş ew e ku dema mirov ji bo Öcalan diruşma hûn nikarin roja me talî bikin çalakî dikirin. Öcalan di balefirê de digot diya min Tirkiye ez dixwazim xizmetê ji dewleta xwe ra bikim. Çalakiyên rizgarkirina Öcalan ên piştî 15 Şubat'a sala 1999 piştî 15 Şubatê bi taybetî jî piştî sala 2004 ji sedî 99 çalakiyên ku PKK li Avrupa Bakurê Kurdistanê Rojava pêkanîn tenê ji bo Öcalan hatin kirin. Kurteya van çalakiyan wisa ye. Yek, di sala 2004 da li Bakurê Kurdistanê kampanyaya xwe îxbarkirinê hat destpêkirin. Hezaran kesan name nivîsandin ku têda dihat gotin Abdullah Öcalan rêberê gelê Kurd e. Ew îradeya min ew û dan dewleta Tirk dewletê bixwe piştgirî da vê çalakiyê. Du, di salên 2005-2006 da kampanyayek bi navê Öcalan îradeya min a siyasî ye hat destpêkirin. Kurd salekê li pey vê kampanyayê hatin xerekandin. Sê, di sala 2007 da kampanyayek bi navê êdî bese hat destpêkirin. Kurdan 2 salan bi vê kampanyayê çalakî kirin. 4.
Di sala 2007 da PKK iddia kir ku li İmralı'ya apo tê jehrikirin. Mirovan ji bo protestoya jehrikirina Ocalan greva birçîbûnê kirin, xweşewitandin. Di 2007 û 2008 da Kurd bi vê yekê hatin mijûlkirin. 18 sal di ser vê iddiayê re derbas bûn û Ocalan 76 saliya û hêjî pir bi tendurustî dijît. 5. Di sala 2009 da kampanyayek bi navê Rêzdar Ocalan hat destpêkirin, mirovan bi gotina ez ji Ocalan re dibêjim rêzdar xwe îxbar kirin. PKK bi vê xîtaba rêzdar 2 salan Kurd ji Tirkiye heta Ewropayê mijûl kirin. 6. Di sala 2012 da li girtîgehê girêvên birçîbûnê hatin kirin. Kadroyên PKK yên di girtîgehê da wek amûrekê ku PKK her gav pêdivî pê hebû bikar anî. Di sala 2012 da di navbera PKK û dewleta Tirk da hevdîtin hebûn û tevî vê yekê jî PKK 68 rojan kadroyên xwe yên girtîgehê di greva birçîbûnê da bikar anîn. 7. Di sala 2012 da kampanyaya îmzayan ya azadî bû Ocalan hat destpêkirin û Kurd 2 salan bi vê hatin mijûl kirin. 8. Greva birçîbûnê ya ku Leyla Guven di sala 2018 da destpêkirin dîrokekê ji hemû aliyan ve tarîye. Di vê demê da 7 kesan li girtîgehê û yekê jî li Ewropa xwe ji bo Ocalan kuştin. Neh. Ji sala 2012 heta 2024 12 salan PKK li bajarê Strasbourgê çalakiyek bi navê nobedariyê pêkanî. Bi meşên dirêj û her wiha, ev kurteya dîrokî jî nîşan dide ka çawa Abdullah Ocalan bi planekê stratejîk ji aliyê dewleta Tirk ve wek serok ji Kurdan re hatiye pêşkêşkirin. Ev 26 salin Kurd li şûna çalakiyan bo zimanê Kurdî, çanda Kurdî û mafên gelbûna xwe bikin di operasyona bi navê rizgarkirina Abdullah Ocalan da tên ajotin û bi vê awayî ji armancên Kurdistanî hatine dûrxistin. Navê Abdullah Ocalan bi termên ciwanên Kurd ve hatiye dorpêşkirin. Bi vê awayî wêrankariyê Ocalan û rêxistina wî çêkirine tên veşartin û Kurd tên manîpulekirin. Heya ku sosyolog û dîroknasên Kurd vê serdema nêzik ji nêz ve neşopînin û xefika Ocalan ji nêz ve analîz nekin, dîroka nêzik a Kurdistanê nikarin binivîsînin. Niha dewleta Tirk dixwaze berhema stratejiya 5 saliya xefika xapo kom bike. Dixwaze Ocalan li dijî hêviya Kurdî ya ku li Rojava şîn bûye bikar bîne.